Navê min Leyla Hebeş e, endama Meclisa Kampa Serdem. Em wek miletên Efrînê ev bî şeş sal in em li hundir herêma Şehbayê de jiyan dikin. Bi taybet di hundir kampê de. Di hundir Şehbayê de herêma Şehbayê de pênc kamp li vê derê ji ber rewşê koçberbûnê hat avakirin. Li kêlek wê jî hemû kesên ku ji koçber yên ku ji Efrînê derketine berê xwe dan vê kampana. Ev jî ji ber rewşê heyî hûn dibînin li vê derê her tim êrîş hene. Ew heye gefên êrîşê heye tim her tim li li herêma Şehbayê. Li kêlek wê jî kesên ku di kampa de jiyan dikin jiyaneke pir zehmet yanî derbas dibe li vê derê. Ev vî şeş sal in gelê ku li vê derê jiyan dike bi berxwedanî tekoşîna wan li hember hemû êrîşên ku dijmin rojane li vir diqewime li vê derê heye tê çêkirin tekoşîn. Li kêlek wê jî ev dorpêçî ku her tim yanî zêdetir girantir dibe li ser herêma Şehbayê zêdetir jî bandorê wê li ser miletê ku li kampan jiyan dikin yanî zêdetir bandorê li ser wan dikin. Di hemû aliyên jiyanî de em kênin bibîn di aliyên peydakirina pêdiviyên jiyanî rojane di vir de yanî zehmetî tên kişandin, zehmetiyên pir giran. Rewşên çadiran hûn zanin rewşên çadiran pir giran yanî giran in li ser milet. Her wiha ji bo havînê jî pir germ e, zivistanê jî pir sar e. Demê ku dorpêç tê çêkirin ev tiştên yên pêwîst kêm dibin li vê derê yan jî merokên bê kok tune dibin. Bi taybet tiştên sotemenî em kênin bibîn wek gaz, wek mazot ev tiştina ger tune bin di hundir kampê de yan jî di hundir çadirê de ev jiyan pir yanî pir zehmet e. Yanî milet di tehlûkê de jiyan dike. Mirov kênê bibê yanî kênê bibî ino di tehlûkeyê de jiyan dike. Ji ber ji ber ku yanî tu tu rêbazên din xwe xwe pê germ bikin yan jî pê jiyanê xwe berdewam bikin tune ne. Leno xeter di hundir çadirê de yanî ger rêbazên din hebin îhtîmal çadir bişewitê ev tişta jî yanî yanî tesîrê ê zêdetir bike li ser li ser kampê yanî em bibin xeteriyekî jî ê were çêkirin li ser jiyanê wan. Her wiha di aliyê tenduristî de jî mirov kênê zêdetir yanî ew bike. Rewşê çadirê rewşê yanî rewşê di hundir çadirê de tê jiyankirin rewşekî yanî zehmet e. Em kêne bibîn ritûbetê de heye yanî ger sobetê de nehat vêxistin yanî ew kesên bi taybet kesên nexweş kesên ku temenê wan mezin temenê emrê wan mezin kesên biçûk zarokên nû ji dayik ji dayikê xwe bîne ev kesina yanî xeterêk li ser jiyanê wan heye. Herî dawiyê keçek di hundir kampa serdemê de Jiyana xwe ji dest da ji ber rewşê dorpêçê û ne peydakirinê mazotê ji bo germkirinê em bimîn germê yanî germahiyê. Her wiha hemû kesên temenên wan mezin jiyanên wan di xeteriyê de ne yanî merokê nêvê zêdetir binirxînê ne tenê di kampa serdem de her wiha di pênc kampên din de jî yanî ev tişta derbasdar e yanî. Mirov kenê di nuqteyek din de jî yanî binirxînê ku girtina rêkê yanî tesîrê wê li ser peydakirina derman jî heye. Yanî ev teqrîben mehekê nexweşxane jî hat sekinandin ji ber vê rewşê. Kêmkirina mazotê yan jî sotemenî nêhêlê erebe jî di xetê de werin şixulandin. Li kêlek wê kesê ku nexweş dibe nikêne xwe bi nexweşxaneyê gînê. Ev jî rewşeke yanî pir giran diyar dike. Em jî weke miletên ku li kampê jiyan dikin, li em bi navî pênc kampa, gelên ku li pênc kampa li vê derê li herêma Şehbayê jiyan dikin, em bangawazî hemû kesên ku mafên mirovan yanî destek digirin, em bangawazî ji wan dikin. Zarokên ku li kampa jiyan dikin li ber sermê, li ber germê Bi navê zarokan em ê bengewazî bikin. Em hemû hemû tayîfe destê xwe destê hev dikin û li kêlek vê gelî jî biskinin. Em li mixeyem rûniştine, em di zehmetîk pir mezin de derbas dikin. Gerek ne hinokî bê. Yanî tişkê însanetî bi alemê re hebe û nîzam tiştî bernodê viderê. Zehmetî mewzûtê kerebe tune û vê sermê çêlî ji vistonê yanî em dixwazin ne hono bê çikê însanetîk hebê bê êşekî me re bihesin. Derman tune ye em deng em nexweş dibin em der misteşfo derman tune. Yanî êkê çûk bibe yanî însan qiçkê çûçik nizanin sermê nikun dibin betaniya de biskinin. Meyrî mezin wano dêmîş nabê. Îşte em dixwazin çîçkê li me sekin bi yanî bi însanetîkê li me binirin. Wezî me xêma mozû tune, cere tune, mûnet notê, munezem notê, tiştik tune ye. Ho em darin pis sotê gik hil kewşê kum dikin tînin dikin sûbo, sûbo di mozû tê hew jî ge di teynê do di dû do em dimînin ge nefesî me qut dibe em dimirin li vir. Yonê no gotin xêmo çîçkê yonê edolet heye jê re tiştê. Ê ko edolet jî tune ye ko çi tê? Tiştik no tê xêmo. Em kê çi bikin yonê xêmo xêm û mol bînî yek. Berê digotin molo tiştir e bes xêmo ji molo xeribtir in o ku tiştik tune ye. Ne care, ne mozût, ne xudre, ne em niko xudre jî bikirin. Tu kesî me yî bişixulî jî tune ye. Gewrî min dêşê e de em tuxtir dibê tuxtir dibê derman tune ye. Derê yo roçete yo mişkê her beronî bikin. Beronî ez golên ekib çi bikirim qîzo min ê. Etar mistewsef dibê tune. Dibê min ew nînê. Ji me re derman no tê gebû edim. Êge newt say kiş kuma de. İşte her kes di cî xwe de bimrê.